Dikandارên ku ajalên malan ango ajalên kedîkirî û xurekê wan difroşin tînin ziman ku li Diyarbekirê di serdema pandemiyê de baldarî û hezkirina ajalên malan zêde bûne û vê rewşê jî bi kêfxweşî pêşwazî dikin. Ayfer Qoç bi hevjînê xwe re 20 salek û masî û çûk di serî de ajalên malan û berhemên wan difroşe. Ayfer Qoç tîne ziman ku bi hezkirina ajalan re dest bi vî karî kiriye û tîne ziman ku hezkirina ajalan û li wan û mafê wan xwedî derketin jî taybetiyeke mirovî ye. Belki de pandeminin ilk defa bir işe yaradığı bir dönemdeyiz. Herhalde ji kêm taybetiyên başiyê pandemiyê peydabûn û zêdebûna hezkirin û baldariya ajalan e. Bi rastî jî hem melatiyên ku ji bo ajalên li kûçeyan xurekan distînin, hem jî yên ku ji bo malên xwe xwedîkirinê akvaryum û ajalan distînin jî gelek zêde bûne. Zêdebûyîna hezkirina ajalan ciyê keyfxweşiyê ye û ez bangevazî dikim ku herkes qenebe zirerê nede ajalan. Pispor û tendurustkar hezkirina ajalan ji bo derûniya mirovan jî erênî dinirxînin û tînin ziman ku hezkirina ajalan ji bo mirovên gihîştî wek terapiye ji bo gihîştina zarokan jî gelek sûdbexşiyan dihevîne. Mahmud Qilic jî 25 salek ku li vê dikanê bi akvaryumê masiyên cûrereng û çûkan re biliye û tîne ziman ku wî li gel hosteyê xwe dest pê kiriye û piştra jî hosteyê wî dikanê bo wî hiştiye. Kuşlardır, balıklardır, sürekli bakmak lazım. Bi ajalan rebilîbûn karekî zehmet e. Lê dema ku hezkirin û eleqeya mirov hebe wek terapiyekê ye. Ez ji zaroktiya xwe ve bi wan re bilîme û di vê serdemê de ez dibînim ku eleqeyeke gelek zêde heye. Hem xurek hem jî çûk û masî zêde tên firotin. Ev jî ji bo me ciyê keyfxweşiyê ye. Li Diyarbekirê bi tevî malzemeyên xwe ve akvaryumên masiyan di navbera 200 lîra û 1000 lîrayê pereyê Tirkî tên firotin. Cota çûkan jî di navbera 200 lîra û 600 lîra de tê firotin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.